Mêvanekî min heye ku ew jî nûnerê Meclisa Sûriya Demokratîk MSD li Şamê birêz Ebdulwehab Xelîl ku ji Qamişlo vê carê mêvanê me ye. Kak Ebdulwehab roj baş. Roj baş silav û rêz ji we re. Tu gelekî bi xêr hatî. Civîna doh ya ku li Şamê hate kirin çend civîn bûne. Şanda Rêveberiya Xweser li gel kê û kê civiyaye. Berî her tiştî piştre em bêne ser naveroka civînan. Belê destpêkê roj baş ji xwe her kes dizanî yanî ev civîna û encamên erênî jê derketin bi rastî ev civîn em bêjin netîca ziyareta û serdana mebûsên Amerîkî Thomas Barak bû û ya ên din jî serkêşiya em bêjin qadên Amerîkî yên eskerî bû di herêma Bakur Rojhilatê Sûrî de û roja din ew serdan çêbû bi rastî. Kesên hazir bûn lê em bêjin em bêjin serkêşên sefa yekem bûn navbera her du terefa de em bêjin wek Ehmed Şereh têd hazir bû serokê hikûmeta Sûrî û Şîbanî jî têd hazir bû û serokê Wanî Dîfa'ê. Hasil em karin bêjin yanî di dimnê îtar nîqaş ser misilan û çawa gerek agirbestek çêbibe ser asta Sûrî bi giştî ya din jî çawa em karin peymana rêkeftina dehê Adarê bi cî were ji ber her kes serê demekê ev rêkeftin bi rastî carna jê dihatin xetimandin di cîna de netîca diqûtin daxilî jî hebûn tehediyatên ji derve jî hebûn û ez bawer im ser vî esasî ev civîn hat derxistin şan. Baş e. Ewlewiyat, karê herî li pêş dê çi be bi taybetî ku hemû alî behsa cîbicîkirina rêkeftina dehê Adarê dikin, di civînê de jî hatiye behskirin. Wê ji kwî derê dest pê bikin? Belê, gerek mesela demcê ana hatî nîqaşkirin, wê çawa demcek bê kirin, demcek eskerî wê çawa be, demcek mesela saziyên rêveberiyên siyasî û îdarî û emniyê wê çawa Yanî ew jî têkeve demcê de. Ji xwe her kes dizanî yanî ana rola Amerîka gelekî fir de heye. Wek em tê dibînin dewletek giraniya wê heye di herêmê de. A din serkêşiya tehaluf dike. Her kes dizanî yanî şereketa navbêna wê û Qesedê de. Li ser vî esasî ez bawer im nîqaşat gelekî ser demcê eskerî hatine kirin. Ya din meselen. Divê herêma Reqayê wê çawa ew mesele demc bibe, bi rengekî teşarukî, bi rengekî tesîsî ge her kes cihê xwe tê dibigire. Ne ge ew rengên kesên digotin wellahî însîhab çêbibin yan tiştekî wilo na. Wek Qesede ji roja yekem dibêje, gerek rengekî teşarukî hebe di demcê de. Gerek her kes cihê wî na hebe di Reqayê de, di Dêrê de, ji her du aliya de. Li ser vî esasî ez bawer im gelek nîqaşat hatin kirin. Ya din mesela nenavendiyê jî hat nîqaşkirin. A din jî. Qedandina destûrî a ku kêmaniyê wêna pir hene ji ber kesên pêkhatiyên Sûrî tev mafê wana ne tê de nehatî cîbicîkirin. Ew jî gelek nîqaş kirin. Yanî em bêjin xanê sereke bûn ê ku ser nîqaşan kirin. Îca ez hez dikim li ser van xalan yek bi yek rawestan bizanibin ka Mesedê çi zanyarî hene û çi li ser van xalan dibêje. Te behsa Reqa û Dêra Zorê kir û pirsa entegreyan jî tevlîbûna serbazî û ya saziyan. Yanî di demeke nêz de em ê bibînin ku ev yek li Dêra Zorê pêk tê, hikûmet daxwaza radestkirina Dêra Zorê bi tevahî dike. Belê ji xwe yanî hikûmeta Şamê ji roja yekem de ev digot û ev dextê gihatin dikirin bi rastî netîca vê bûn. Lê ez bawer im ji roja yekem de dîs wek hêza Sûriya Demokrat wek Rêveberiya Xweser dibêje gerek demcek teşarukî be, demcek em karibin her du teref em karibin yanî em bêjin vê herêmê bi rê ve bibin. Ji ber her kes dizanî yanî rewşa dêrê û reqa çawa tê derbas dibe. Mesela xeteriya DAIŞ'ê yê herêmê de, meseleya kesên hene girêdayî em bêjin Rêveberiya Xweser in. Yanî îro wek rewatiba ji xwe tên kirin, yanî meselên aborî jî hene, ya din jî em bêjin ji bo aramî keve, gelo heger însîhabek çêbibe ji qesede ji herêmê de ez bawer im ê foda tê çêkirin. Ji bo wilo yanî em dibêjin ew dem ca ge aliyê ge Hêza Sûriya Demokrat ya Rêveberiya Xweser dibêje, dibêje gerek em bêjin wek ku xurfak emeliyat hebe, wek em bêjin mafên kesa ew kesên ana dibin kontrola Hêza Sûriya Demokrat Rêveberiya Xweser gerek mafê wan ê siyasî jî hebe di Meclis Muhafaza Dêrê de gerek nerînên wan jî hebin. Yanî ez bawer im em bêjin mînak Eşrefiyê û Şêx Meqsûd mînak gelekî baş e heger ew jî yanî bê cîkirin cîna din jî wê gelekî baştir be. Aha yanî Yanî egerek heye heman mînaka li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Dêra Zorê bê cîbicîkirin? Belê ji wan em bêjin yanî ji xwe ew demca ki me digot yanî demcek erênî bi çêbû li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd yanî em bêjin hêzên ewlekariyê yê hundirîn ew jî cihê xwe girtibûn û ew jî girêdayî em bêjin Meclisa Muhafaza Heleb bûn. Li ser vî esasî yanî gerek demcek wilo bê avakirin û gerek gavên din jî bên avêtin ji ber her kes dizane xeteriya herêma Dêrê û xeteriya herêma Reqayê û rojane DAIŞ hûn dibînin yanî ji bo wilo em dibêjin ya jî Ê îtîfaqê de heger bi ser keve. Ji bo yanî em karin belkî bêjin gavên yekem belkî li ser vê navê navêtin. Lê a herî baş îro gerek agirbestek bê kirin. Yanî ew agirbest ê me gavên din jî bê navêtin. Dixwazim vê jî bipirsim yanî ev axaftinên ku me behs kirin derbarê Derazorê tenê wan navçeyên di destê Rêveberiya Xweser de digire yanî yê ku li aliyê rojhelatê Çemê Feratê yan jî her du beşê Dêra Zorê divê têkel bibin. Belê yanî ew herêman destên Rêveberiya Xweser de yan destên Hêza Sûriya Demokrat û herêman destê hikûmetê de yanî gerek her du herêm bi rengekî teşarukî karibin gav nav bibin yanî bi rastî. Ew odeya operasyonan ku yanî daxwaz tê kirin bê avakirin dê taybet bi Dêra Zorê? Baş ez bawer im deng qut bû. Belê. Deng qut bû, deng qut bû. Heger. Odeya operasyonan, Ghurfet Emeliyat, ya ku daxwaz tê kirin bê avakirin dê taybet be bi Dêra Zorê û Reqa? Ana em vêna dibêjin yanî ev tefasîlên hêza Hêza Sûriya Demokrat vê dibêje divê gerek odak hebe, odak hebe, hevbeş hebe ji bo karibin herêmê birêve bibin. Lê ez ne bawer im yanî ka ana ew çi tefasîl hatine nîqaşkirin ya wê çi bigire. Lê em karin bêjin yanî ew ev xwestekên Hêza Sûriya Demokrat e ji bo herêm bi aramî jiyan bikiye. Baş. Yanî hêla sor li cem Hesedê derbarê Dêra Zorê de çi ye? Xeta sor bo Hesedê çi ye li Dêra Zorê? Ana xeta sor ji bo Hesedê li her derê ne bes li Dêra Zorê. Gerek demcek baş bê kirin, demcek ser esasî teşarukî bê kirin. Ne demcek yê îro cêşa em bêjin artêşa Qesede înhîlal bibe di nava cêşa Sûrî de û bi nefs el-weqt jî Qesede dibêje çênabe di artêş jî di yek dewletê de be. Yanî em ser vê na jî tekez dikin. A din mesela herêmê bên jî kirin mafê wan ê siyasî. Xwanîn îdarî û xwestekên wêna xwestekên ziman in, xwestekên her kes karibe jiyana xwe bike Sûriyeke nû de, nenavendî keve ji her kesî re divê. Yanî bi rastî ev daxwazî tim wek Hêza Sûriya Demokrat, wek Rêveberiya Xweser tim tekez ser. Îro heştê cotmehê ye, heştê oktoberê ye. Ev rêkeftin jî heta dawiya salê ye, rêkeftina dehê Adarê. Yanî hûn di wê baweriyê de ne ku lijne bikaribin van pirsgirêkan di van du mehan de çareser bikin? Ana ez bawer im yanî pirsgirêka Sûrî demek dirêj jê lazim e. Yanî her kes dizane serê 40 salî miletê Sûrî bi giştî çawa jiyana xwe derbas dikir, dûrî emeliya siyasî bû, netîca em bêjin tiştên ku Be'es li Sûrî dikir. Ya din jî em bêjin 14 sala ji şer, ji kuştinê, Ji penaberbûnê yanî ev qa mesail bi rastî tesîrê dikin danûstandina Sûrî de, neqeba Qesede de, neqeba hikûmeta Şêrê de. Ya din jî hikûmet dextên xaricî yanî ew em bêjin dextên ecindatên ji derve ê ku li ser Sûrî tên kirin bi rastî ew jî rolekê xerab dilîze di vê îtîfaqiyê de. Ji bo wilo ez bawer im yanî a baş a herî baş û dirist heger cidî keve ge ev Hêwar bi ser keve, danûstandin bi ser keve, êdî heger dem dirêj bigirî ti mişkila wê natine. Pirsgirêka Sûrî ne di mehekê de û ne di deh roja de karê çareser bibe. Ji ber bi rastî pirsgirêk pir nazik e. Di demekên de Sûrî derbas dibe yanî piştî 40 salî, 50 salî ne îro ke en Sûrî ne welatekî nû hatiye avakirin. Bi rastî ji bo vêna ez bawer im wê demekê bixwe. Lê heger cidiyet hebe di navbera yanî hikûmeta Şamê heger bi rengekî cidî di vê meseleyê de yanî lê binere bi çavekî karibe van bêjin bendên vê rêkeftinê bixwaze bi cî bîne ez bawer im wê demekê bixwe lê ne muhim e ta serê salê be heger cidiyet hebe ti mişkila wê natine. Tiştekî din la merkeziyet ne navendî. Rast e ku fermandarê HSDê di civînê de daxwaza otonomiyê kiriye? Ana mesela nenavendiyê bi rastî yanî Hêza Sûriya Demokrat Rêveberiya Xweser ji roja yekem divîna dibêje divê gerek nenavendî keve ji ber ew navendiya hişk a ku li Sûrî bû bi rastî ew sebaba pirsgirêkên Sûrî bi giştî bû. Ji bo wilo miletê Sûrî jî nima karibe ger berî 2011 yanî tiştek hatî xuyakirin. Lê a herî baş di demekê wilo bi Sûrî de derbas dibe, gerek ev navendê xurt bike. Navendê çawa xurt bike? Gava nenavendî keve di etrafan de, ew ê hêzekê bide navendiyê. Qesede tekîdê ser vê nadike û tekesiyê ser vê nadike. Ew ne wek dibêjin yanî metalibin înfîsalî ne yan teqsîm in yan dixwazin tiştekî ji bo Kurda ava bikin wek dewletekê ya înfîsalekê bikin. Rastî tiştekî wilo tune. Tiştekî. Ser dike gerek nenavendîk be, her kes cihê wî na di vê herêmê de hebe, her kes karibe nerînê xwe nê siyasî bi cî bîne, her kes karibe îstîfadeyên ji van misalên aborî di herêma xwe de bike. Yanî her kes dizane di serê 12 sala de me dît bi çawa miletê em bêjin Cizîrê bi çawa petrola Me heye dê miletê Cezîrê herî feqîr bû, herî gê jiyana wîna pir zehmet bû. Lê îro em dixwazin em bibin, yanî em bêjin bera miletê Dêrê îro îstîfadê ji van em bêjin van mewaridên xwe bike. Miletê Qamişlo îstîfadê ji van xwe bike bi teşarûkê bi hikûmeta merkezê re. Yanî ev daxwaz hatiye kirin bi navê otonomiyê? Belê la merkezî hatiye nîqaşkirin bi rastî ne cara yekem e tê nîqaşkirin. Belê belê. Ez gelekî spasiya te dikim birêz Ebdulwehab Xelîl, nûnerê MSD'ê li Şamê tu mêvanê me bûyî. Gelekî spas bo te.